Belê temaşevanên hêja em ê daxuyaniya berpirsê YPG'ê Sîpan Hemo li gel mêvanê me li stûdyo Birêz Mehmûd Mele Serokê Partiya Çep ya Kurdistana Sûriyê gengeşe bikin. Birêz Mehmûd Mele tu bi xêr hatiye. Daxuyaniya Sîpan Hemo berpirsê YPG'ê ya îro wêneya rêkeftinekê di navbera rejîmê û PYD'ê re eşkere nake. Spas ji te re jî û guhdarê Arkê re. Destpêkê de ez bejna xwe tewînim li hemû şehîdê ku îro çend roj li Efrînê û rehetiyê ji birîndaran dixwazim. Di gel serkirde û kewadir û endam û çalakvanê Encimana Niştimanî Kurdî di hundirê zindanê PYD'ê de azadiyê ji wan dixwazim. Bi rastî ev êrîşa ku hatî li ser Efrînê ew xêrî Efrînê bi çi bajarê Kurdistana Sûrî bi, ev îtîfaqîk navdewletî û eqlîmî li ser PYD'ê. Tirk gelek gazna dike. Eno li ser sînorê min in, bi hiceta wana dixwaze êrîşê Kurda bike. Ev daxwaniya Sîpan Hemo evaya ji berê de marûf e û hatî naskirin, hemû kes jî dizane. Dixwazin rola PYD'ê di hundirê Kurdistana Sûrî de tune bikin. Yanî ev îtîfaqîk duwelî zaid îqlîmî heta nîzama rejîma Sûrî tê de mişterk vê îtîfaqiya henê di qenaeta min de. Mişkila me ne dibê şerê ku dewletê eqlîmî li ser me ew lîskê diwelî li ser Kurdê Kurdistana Sûrî be ew li cînin herêmin dibin Kurdî. Mişkila me mala Kurdî ne li ser hev. Heta niha Serkirde û kewadir û endam û çalikvanê Encimana Niştimanî heta niha di hundirê zindana PYD'ê de ne me'lesef şedîd ez wêna dibêjim gerek ev girtiyana ana hatibana berdan û PYD lêvegerek siyasî ji xwe re çêkirbana îro me mala Kurdî danîba ser hev. Belê birêz Mehmûd. Peyama te gihişt, ez dixwazim bêtir li ser daxuyaniya Sîpan Hemo bisekinim. Hemo got jî ku Rûsyê xiyanet bi wan re kiriye. Ev yek nayê wateya ku berê rêkeftinek nehênî di navbera wan û Rûsyê de heye di vê derbarê de. Ev berê dihat naskirin, yanî hetanî qonaxekê çi Rûsya be çi Emerîka be wê bi wan re danûstendinê bikin hetanî ku bigên armanca xwe. Evaya berê marûf bû. Wê bigê hedekî, bigê qonaxekê, wê dej wana biqer. Ev berê hatî xuyakirin e. Birêz Mehmûd her wiha rejîmê jî gotiye ku wan PYD'ê egedar kiriye ku Rûsiyê bûye rêgir li pêş rêgirtina şer ji aliyê Tirkiyeyê de ku rejîmê ti bersiva bide li ser vî şerî. Ev jî nayê wateya ku ti rêkeftin di navbera rejîmê û PYD'ê de heye. Eger rêkeftin jî hebe ev şanoyê ku çêdibûn, ev şerê ku çêdibûn, Çi wate bûn, çi mana wan bû? Di qenaeta me de rejîma Sûrî jî ne rast dibêje. Rejîma Sûrî jî mitefiq e bi dewleta Tirkî re û dewleta bi Amerîka re û bi Rûsya re li ser vê nerîna hanê êrîşî Efrînê bikin û êrîşî PYD'ê bikin. Ev ne rast e. Ino Rûsya deq dayî wana gotî hûn alîkariyê bi wana re nekin, ev mitefiq in berê dixwazin rejîma Sûrî dixwaze seytereyê bike li ser hemû herêmê Kurdî cê ku YPG tê de ne û hîmayet dikin. Belê. Birêz Mehmûd her car yanî Rûsyê piştevaniya rejîmê dikir di şerê grûpên opozisyonê de. Niha çi guhertin di siyaseta Rûsyê çêdibûye ku dibêje Hin grûpên radîkal hene wê derbasî Efrînê bibin. Ev siyaseta hanê hemû lîskek e. Di qenaeta min de mişkile ne Efrîn tenê ye. Ew grûbê ku bi çekdar û cêş û artêşa tirka re jî ew jî beqaya ji artêşa DAIŞ in. Û teb'en ême wek Encimana Niştimanî Kurdî jî, wek partî jî ev vêna em şermezar dikin û gelek daxuanî me çi me derx me derxistine ji bo vî êrîşa hanê li ser Efrînê ew li ser çi herêmê Kurdînê digo giçê bibin ana di şandê menê Encimana Niştimanî Kurdînê ji derve jî ji derve ne danûstendinê dikin ku vî şerê hanê rawestînin li ser herêmê Kurdî. Belê. Rûsyê her wiha gotiye ku ji mafê Tirkiyê ye ku sînorê xwe biparêze. Ev e mikurhatineke, îtîrafeke ji aliyê Rûsyê ve ku pkk û baskê wê PYD'ê li Sûriyê rêxistineke terorîstî ne. Bi rastî Îtîfaqiya Edena. Ji hîn qut nebû di neqeba rejîma Sûrî de û rejîma Tirkî de sarî mef'ûl e û rast rast e rejîma Tirkî, dewleta Tirkî miletê Sûrî himêz kir û ew hewandin cem xwe lê îtîfaqiyê wan ê emnî qut nebûne ji hevdu, qut nebûne ji hevdu û ev vana mitefiq in bi hevdu re. Baş e, rêkeftina Edena derbarê radestkirina endamên pkk bû. Her wiha radestkirina serkirdê wan a Abdullah Ocalan bû. Ew yek ji aliyê 700 pêk hat di wê demê de. Piştre PYD'ê vegeriyan. Gelo çi guhertin çêbûne niha? Di qenaeta min de ti guhertin çênabe zêdî mesalih. Rejîma Sûrî fêda xwe dît. Bêje rejîmê ew bi kar anî. Rejîma Sûrî fêda xwe di wa dît. Bera merov bi zelalî jî bêje Kurd şervan in. Şervan in ew hemêz kirin û de'm ki de'm kirin ji bo mesleha xwe ne ji bo mesleha Kurda. Ti mesleha Kurda tê de tune bû. Lê PYD şaşbûnek gelekî mezin kir. Wext elaqatê eskerî tê avekirin ser elaqatê siyasî. Wextê siyasî yen ku merov elaqatê xwe bi cî neke û bingehekî jê daneyne, dawiya wê feşelê ku di warê eskerî tenê dibe. Belê em ê bên ser ew deverên ku PYD bi xwîna ciwanên Kurd ew rêzgar kirin wek ku navê Şehba lê kir ku bi xwe dever ne Kurdî ne dîrokê de. Weke Minix, weke Tel Rifat navê navê van deveran nayê gotin di vê demê de, di vî şerî de. Ev e wateya çi ye? Evaya bi hin bi hin bin hatin wek Idlibê çawa selimandin rejîma Sûrî û deverên dîtirê dixwazin ana Efrînê jî teslîmî rejîma Sûrî bikin û di bin destê artêşa rejîmê de bin. Bi rastî Yanî ême wek Kurd herî lîsk û êrîş êrîş hene, ême wek Kurd, wek Encimana Niştimanî Kurdî jî gerek PYD lêvegerekê ji xwe re çêke, ino dostê wa wê nebware bin heta dawî lêvegerek siyasî ji xwe re çêkin û em mala Kurdî deyne ser hevdu. Got em mala Kurdî da neyne ser hev ser hevdu ser hevdu wê îşê wana jî wê zor be. Ji bedêla îro di şandê me ji derve ne got lîqaata de diki dikin ji bo vî şerê hanê rawestînin. Bera îro PYD jî wextê mala Kurdî ser hev ba îro PYD jî bi Encimana Niştimanî Kurdî re ba. Û li civaka navdewletî ba bi wefdê Encimana Niştimanî Kurdî re ba bera bi hevdû re bana ji bo çareserkirina vî şerê hanê ku rawistin li ser herêmê Kurdî di Kurdhindrê Kurdistana Sûrî de. Bi rastî ku em mala Kurdî daneyne ser ser hev ser hevdû gerek PYD jî zane zanibe yanî ew dostê wana texellî ji wana kir tev rejîma Sûrî, rejîma Sûrî, Emrîkan, Ewropî îro tev dê wana dibêjin lazim nemînin. Mes mesele ji wilo mestir e, mesele ne mesela Efrînê tenê ye, mesele hemû herêmê Kurdî ne. Hemû herêmê Kurdî ne, mesele ne ku her artêşa Tirkî wê bi têkeve Efrînê tenê de, lê ne Efrîn tenê ye, mesele ji wilo mestir e, gerek em lêvegerekê PYD ji xwe re çêke û bê mala Kurdî em deynin ser hevdu. Em wek Encimana Niştimanî Kurdî jî em amade ne ji tîfaqiya Duhokê re gerek me çi kirbana, me Pêşmergê Roj îro derbas bana herêmê Kurdî û parastin kirbana. Mala Kurdî ne li ser hev ti çiqasî bi hêz be ti nikare Muwaciha van dewleta bike xwedî top û teyare û piştgiriya wa jî ku Emrîka û Rûsya û rejîma Sûrî jî dike û rejîma Îranê dike bi ev bi giştik bi tîfaq hene. A mo a muhim dibê em mala Kurdî deynî ser hevdû û em bajarê xwe, Kurdistana xwe û miletê xwe em biparêzin ji va êrîşa. Belê em ê bên ser daxuyaniya Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê. Ew sedem çime çi ne ku Koalîsyona Sûriyê piştevaniya êrîşa Tirkiyê kir û ew alî kî ne di nav koalîsyonê de ku ev yek kirine, ku ev ev helwêst kirine? Ev opozisyona Sûrî rast e em cizek jê ne lê gelek daxuaniyê opozisyonê jî derkeve em ne razî ne wek nûnerê me di opozisyona Sûrî de ne razî bûn nûnerê me di opozisyona Sûrî de ma yusema bil îtîlaf îro daxuaniyek derxistin got em ne razî ne û ne vê nerîna îtîlafê re ne û bê me derxistine bê me derxistine ne hemî tiştê îtîlafê em mutefik in ser. Tiştê ku neke xidmeta miletê me di qediya me de em ne muttefiq in ser. Wek hinek didin xuyakirin ino em bi îtîlafê re bi îtîlafê rast em di îtîlafê de ne, bi îtîlafê re em li gelek li kongirê navdewletî em hazir bûne, li gelek dîtinê dewletî em em dikin lê ne hemî tişt jî ku wextê mesleha miletê me tune be em ji îtîlafê re dibêjin wek weyî. Îro nûnerê me di îtîlafê de daxuyaniyek derxistin ku ev ev daxuyaniya ku îtîlafê derxistiyî em ne pê re ne û bê me jî derxistin. Belê. Ew yek nayê wateya ku hin aliyên din hene fişarek heye li ser koalîsyonê ku daxuyaniya wê na yan helwêsta wê beramberî beramberî Kurda bê guhertin. Fişarê kiryarê PYD'ê. Episyon di nerîna me de di nihaka de nayê guhertin. Ji aliyê PYD'ê de episyon nayê guhertin ji ber daxwaniya wa di wextê ku îro derxistinê pêşgîriya artêşa Tirk kirine û pêşiya artêşa azad kirine. Ev artêşa azad jî bi rastî ne ev artêşa azad e. Artêşa evana Encindat ma encindat in, beqaya ev selefî in û terorîst in û ê DAIŞ in cêş ertêşa Tirkî bi xwe re kar anî dijî Kurdan. Baş e niha Tirkiye dibêje em li Efrînê namînin, em ê Efrînê vegerînin ji xwediyê wê re. Mebesta yê bi xwediyê wê re, xwediyê wê kî ne niha? Rijêm e? Grûp in? Di nerîna min de dewleta Tirkî wextê dibê em ê vegerînin ji xwediyê wê re wê teslîmî nîzama rejîma Sûriyê bikin. Belê. Eger wê teslîmî rejêmê bikin, çawa grûpa derbasî dikê? Grûp derbas kirine pêr şer dikin ana. Ew grûpê pêr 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 şer şer di şer dikin. Wê ew jî vekişin wê bimînin di Yanî bes tenê bi kar anîne. Helwêsta koalîsyonê li beramber doza gelê Kurd niha çawa tê xwendin? Opisyon gelek reng in. Şofonî tê de hene, usulî tê de hene, dîmoqratî tê de hene, wetenî wetenî tê de hene. Helwesta opozîsyonê ji aliyê Kurda ji aliyê Kurda de bi giştî baş e ji ber rexmê ku gelek nuqatik di do hene tehefuza me jî li ser heye lê opozîsyon wa namîne dûr e ne muareda erebî û ne rejîma Sûrî ti biryar di destê wa tune ne ji bo mafê gelê Kurd tefahimik diwelî, zaid eqlîmî wê ew ê ê go mafê Kurd bidin xuyakirin û çareserkirin. Birêz Mehmûd her wiha endamên endamên we hene di nav opozisyonê de çi sedem çi ne ku lê ven lê ven li we venegeriyan li endamên opozisyonê endamên ENKS'ê di opozisyonê de venegeriyan wextê ew daxuyanî derxistin. Beriya niha gelkî nîqaş kiribûn li ser vê doza hanê nîqaş kiribûn. Hevalê me nerazî bûn, gotibû em nerazî ne ku hûn daxuyanîkê bi vî rengê hanê derxin. Piştî li hevdû nekiribûn bê hevalê me derxistibûn, nûnerê me derxistibûn. Nûnerê me jî daxuyanîk derxistin dan xuyakirin ji nerîna giştî re. Birêz Mehmûd Mela, Serokê Partiya Çep ya Kurdistana Sûriyê spas ji bo beşdariya te. Spas ji bo te jî.